Li ser vê mijarê em ê rawestîn, yanî ev sê roj in her kes mereq diket, her kes hez diketin bizanîtin yanî boçî ev êrişa huya hovane ya diltezîn li Bakurê Kurdistanê li Nisêbînê rûdaye, di yek dem de pênc kesên bê guneh bêne kuştin. Min mêvanek heye birêz Herbî Celaleddîn ku dayika wî û birayekî wî Mela Ehmed di vê êrişa Nisêbînê de canê xwe ji dest dabûn. Kak Herbî tu bi xêr hatî. Serexweşiyê li we dikeyn. Xwedê înşallah cihê qurbaniyan bike te biheşta berîn û sebr û hedarê bide te hewe. Kak Herbî ev sê roj in yanî li ser rîdanê derbas dibin. Heta nûke çi zanyarî gehiştîne destê hewe ku heng bizanibin ev kî ne, boçî hatîne di rêka wan de, boçî ew kuştîne, çi gotiye wan. Yanî tiştekî nû ketiye destê hewe de wekî yanî kesûkarên qurbaniyan. Spas bo te û spas bo kenalê we ku ev rû vê dîdarê. Spas bo hemî wan hawlatî û wan dam û dezgehên ku hev xem in gel evê rûydana hene ya diltezîn ku heqîqet rûydaneke naxê her însanekê dihejînî ji bilî ku em behsê xêzanê dixwe bikin ku wekû ka yanî musîbeteke mezin e li ser xêzana me daînayîn. Spas bo her kesekê ku ev rû çaverêyî encama bîtin. Em jî wisa hizir dikin ku derencamê di vî babetî vêtin diyar bibin. Çunkî wext hat êdî ev bikujê tenê yan jî ev bikerê tenê yan jî ev rîdane bi diristahî bihête diyarkirin bo hem kes û karêt qurbaniyan her wesa bo evî xelkekê ku çaverê ku ev rîdane henê ya nemeqbûl e li dev her mirovekê ye. Bi taybet em behs dikin wekû zanyarî heqîqet heta nûke li ber dest nînin ka çi hatiye kirin ji ber ku fiilen sinûrdarkirî ne û babet girêdayî ye bi lêkolînê hîr ku ev e jî ev lêkolînê tenê bitir dezgehê peywendîdar li Tirkiya têne encamdan. Ev lêkolînê tenê jî em hêj neçûyne di nav de bi îtîbar em heta nûke jî teziyê ve dimijînîn li Duhokê. Ev ane Xwedê dosye hatiye vekirin li qîbelê her du xêzanan ve. Ya tiştê diyar tiştê diyar di vêrê de ew e ku wek amaje tête kirin bikujên serekî hatîne desteserkirin bes ew bikujê te rêje wan a çend e edet çend e di navbeyna diyar bûna wan a wekû rêje du sê axiftin hene. Ne di fermî ne çunki em neşin amajê pê bikeyn. Behs pênc kesa tête kirin ku ev pêncê tenê bi gavkê danpêdan îtîrafa Baş e, Kak vê Herbî, tawanê de kiriye. We hîç zanyariyek li ser tawanbaran bikujan heye ku beriya niha peywendî digel we hebîtin yan hatûçûya Duhokê kirbîtin ku beriya niha birayê we Xwedê jê razî bît Mele Ehmed hatûçûya Tirkiye gelek dikir, mastera xwe li wêrê tewaw kiriye, telebê doktoreyê bûye. Enî gefek, hêrişek, naheziyek beyna wan de hebûye, we hîç zanyariyek tiştek ha jê hebûye? Wekû peywendî ku digel van bikuja eslan em bikuja nizanîn kî ne, yanî nav û nîşanê wan ne diyar in. Wekû pêşbînî ka aya kêşeyeke hosa bi vî şêwe yan jî ev cure babete dê hebîtin em pîç rengekê vî babetê îstîb'a dikin bi îtîbar Master li 2017 Mele Ehmed xilas kiriye, ev e 2023 ye. Û rojane ez û birayê xwe yê şehîd Mele Ehmed em pêk ve me li masterê xandiye. Yanî hatinûçûneke zor a asayî bûye, xwendineke temamî asayî xilas kiriye û li vêrê fermanberî û îmam û xetîb bûye li vêrê. Kewate kêşêt nakokî yan xîlafî yan civakî yan xêzanî ya dixîndarî ev e di navbeyna me de nebûye. Ez tesewir dikim ev babetê henê ez behsê xêzana xwe bikim. Xêzana dî çend ev ew diyê hebûye li dîv dîv wekî em niyasyarê têkîn. Wana jî çi kêşeyet xîlafî û ev babetê tenê nebûyne. Ta hindî em pê agehdar. Bes divêtin ev babete bêt yê vekirî bît hemî meftuh bîtin. Em nizanin ka diristahî bizabit dê bite çi kêşe. Baş e kak Herbî. Diziyê û şelandinê û parey bûye yan jî kêşeyeke dî heye ku em vê hemî xeyarat vekirî bin rastî û lêkolîn vê vê diyar ketin lêkolînê hîn yê dadgehî yê polîsî yê emnî ev e bête êkilakirin ev babetê hebû me jî bo xelkekê jî diyar bibîtin. Zor baş e. Hemû xelk Herêma Kurdistanê derve Herêma Kurdistanê yanî hez ket mereqe bizan bîtin yanî hemî gel hewe hevbeşê xema hewe ne. Layanên siyasî yên li Herêma Kurdistanê Serok Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê. Serokê hikûmetê, lanên peywendîdar li ser xetê ne digel hewe. Çi gotiye hewe? Yanî çi sozek daye hewe ku di rojên dahatî de yanî vê êrişê bo hewe zelal bikin, sedemên wê bo hewe zelal bikin, bikuj bigehine heqên xwe, sizayên xwe? Kak Ebas ev babetê yanî şuûrê xelkekê digel me de em berz dinirxînîn. Em spasdarê her hawlatiyekê ne her kesekê ne hevxemî xema me bin. Ekîd xelk hem xelkekê am pê muteesir be û çaverê ye û tefael digel teziya me kiriye. Hem cihetê peywendîdar jî li ser xet bûyne rastî. Spas bo her layekê. Evro jî Serokê dihî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî di peywendiyê de amaje pindê kiriye ku her destpêkê em li ser xet bûyne û me peywendî bi wana kirîne û em dê li ser xet berdewam bîn ta ev babetê henê wekû hawlatiyê dixwe em ê xemê jê dixwîn. Bi spasî ve taban wekû erkeke li ser ser herêmê Wekû spasiya wan jî dikin ku ev berpirsyartiye helgirtiye. Her wesa dezgehên îdariyên parêzgeha Duhokê jî wekû parêzgar wekû hemî cîhetê îdarî li vê rê rastî li ser xet in wekû fişarek bû li ser rexê cîhetê hikûmî. Her evro peywendiya serok berêz Mesûd Barzanî jî telefon me kiriye. Hevxemî û tazîye li me kiriye, spasiya wî dikeyin û amaje pendê kiriye ku em li ser xetîn xema me ye, kêşeya me ye û her wesa me wekû hikûmet jî ez muteekid im ku yê bi erkê xwe rad bîtin. Ev e bo me giring e çi ji ber ku keys êdî ne keyseka xêzanekê ye, keys keysê hawlatiyên herêmekê ne. Qurbaniyê herêmekê ne evro hem muesesatê herêma Kurdistanê wekû hikûmet wekû cîhetê pê me'nî hem wekû hawlatî jî evro xwe bi vê keysê dene zanîn. Ji ber hindê em dibînin yê li ser xet bes ya giring ew e kak Ebas em vê vê nuqtê giring bidanîn. Ev babete dê gelek gelek ta jê çin û da ev babete gelek zîne hête mirandin, divêtin ev fişarê te zêdetir lê bihin û ev babetê te te bigehte radeyekê ku bikujê tenê madem hatîne desteserkirin babet zî bête êkilakirin, zî melamihêt wê diyar bin, bête diyarkirin bo xelkekê hemiyê û sizadaneka acil li gel van bikujan bihête encamdan. Kak Herbî yanî mebesta te çi ye eger zîneyê te yek alîkirin dê gelek ta jê çin? Yanî gumanek di vê babetê de heye hin hest bi gumanekê Dajî çûn ew e dibîtin bîtin gelek kak Ebas. Mewzû mewzû ne guman e mewzû jî ew e ku her babetekê gelek vekêşa dîmahê gelek bûçûnê dî gelek etraf bihêne tê de keys bête varê birin ku evek cihê em em jê ditirsîn welê biêtin. Ji ber ku keys keyseke nûke tawanbar girtîne, deselatê hikûmeta Herêma Kurdistanê rast e pî erkî rabûyne bes ya temamkera wê ew e ku digel deselatê hikûmeta Tirkiyê ev bikujê tenê dirist keys bête ragihandin û bête yêkilakirin sizadana wan û ev cîhetê çi ev Kak Herbî çikî Kak Ebas rast e evan tawanbara îtîraf kiriye bes îtîrafa vana ke ew ew ne kafî ye ku ew tenê encam derin kîne Pişt re ku ev encame jî hatiye, ev jî bîtiya giring bîtin hem bo hikûmeta herêmê hem bo wekû xêzanê Zor baş e. Kak Herbî eger kurtî bersivam dê li gorî dîvçûnên hewe ew zanyarên gehiştîne destê hewe. Yanî lanên peywendîdar li Tirkiya li Bakurê Kurdistanê cidî li ser xet in yan ne? Ka çawa ez dibînim hikûmeta Herêma Kurdistanê û cihetê ew peywendîdar li ser xet in, spasî ve. Me li wêrê jî ev şiûre kiriye ku fişareke zêde ya li ser. Ez teweqû dikim fişar ji ber ku Herêma Kurdistanê peywendî li ser e, li wêrê fişara hem hawlatî û xelkê ku hedes yê hovane ye, yê yê dil êş e. Me wisa dîtiye ew jî li ser xet, bes ew ser xeta cihê thîqeta me nîne divêtin heta babet êkila bît em dilşwîrê zanîn cidiyet ka diyar bît an ne. Di demekê nizîk de bo nerîna giştî her tişt aşikra bîtin û bikuj bigehine sizayên xwe. Birêz Herbî Celaledîn li Duhokê studiyên me digel me de wî gelekî spas.